Çalakiya konvedanê ya li Hesekê bi lidarxistina çalakiyeke protestoyî bi dawî bû. Beşdaran tekez kirin ku ew ê têkoşînê heta azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan mezin bikin. Di çalakiyê de daxuyaniyek hate dayîn û hate gotin ku Rêber Abdullah Ocalan ji bo gelên cîhanê, Rojhilata Navîn û mirovahiyê xebat kir. Her wiha hate destnîşankirin ku divê tevahî gelên cîhanê û herêmê ji bo azadiya Rêber Apo têkoşînê mezin bikin. Di dawiya çalakiya protestoyî de beşdaran dirûşmeya Bê Serok jiyan nabe berz kirin. Û ev tekoşîna ku Rêber Apo hiqasa sal kirî, tekoşînekî gelekî mezin bû, tekoşînekî hêjayî ku mero bibêje Rêberê gelê Kurd, Rêberê mirovatiyê, Rêberê însaniyetê, Rêberê her kesê ku bi însaniyetê difikire û ji bo mirovatiyê kar û xebatê dike. Ji bo wê jî ev kon ji bo lo hat danîn de piştî wê ser 98 vir de muamera ku hat çêkirin ser Rêber Apo çawa muamera hat çêkirin û ji bo çi ev muamera hat çêkirin ji xwe piştî îştirakeya Muşeyed dikeve yanî hilweşandina îştirakeya Muşeyed di 91ê vir de hat ketin ev quwet û hêzê navnetewî xwe dan ser hev ji bo ku karibin Pîlan û muxetata çêkin. Pîlan û muxetat di 98 vir de dest pê kir.